Piştî ku şervanên Kurd bi piştgêriya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û firokeyên hevpeymanan Girê Miştenûrê li rojhilatî Kobanê ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin di nozdeh vê mehê de, niha 85% ê Kobanê di destê hêzên Kurdî de ye. Burhan Mihemed yek ji fermanderên hêzên Pêşmerge li Kobanê di daxuyaniyekê ji bo ajansa Reutersê ragihand ku bajarê Kobanê ji 13 taxan pêk tê, ji wan 10 di destê hêzên Kurdî de ye. Pêşdeçûna hêzên Kurdî berdewam e û doh sêşemê jî gundek li başûrî bajêr ji çekdarên DAIŞ'ê hat paqijkirin. Li gor çavkaniyên meydanî ku hêzên Kurdî karîne gundê Termik 2 kîlometr li rojavayê Kobanê piştî şer û pevçûnên giran ji çekdarên DAIŞ'ê rizgar bikin. Bi alîkariya firokeyên hevpeymaniya navdewletî ya ku heşt operasyon li dijî pêgehên DAIŞ'ê li sinorê wî gundî encam da. Her wiha ji doh ve şer û pevçûn li başûrî bajêr berdewam e û di encam de hêzên Kurdî derdora gundê Memitê dûreya Helebê 1 kîlometr başûrî bajêr ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin. Emîd Muslih Zêbarî fermandeyê hêzên Pêşmerge li Kobanê ragihand ji doh ve şervanên Kurd û YPG êrîşek berfireh dikin ser çeperên DAIŞ û hêzên Pêşmerge jî bi çekên giran çeperên wan topbaran dikin. Got wê êrîşê de hêzên Kurdî 400 metran bi aliyê kaniya Ereban de pêş diçûn. Wî fermanderê hêzên Pêşmerge tekez kir ku ji duhê ve çekdarên DAIŞ gelek zerer û ziyan dîtine.